Kongra Îslama Demokratîk li bajarê Qamişlo bi armanca rêgirtina li ber kîn û nakokiyên mezhebî ku van rojan li li Sûriyê pir bûne civînek ji meleyan re li dar xist. Beşdaran gotin, xîtabên kîn û provaksiyonên mezhebî êdî gefê li aştiya navxweyî dixwin. Civîn bi dirûşma li ser şopa Hezretî Pêxember Mihemed di avakirina Medîneyê de ber bi avakirin û xwişk û biratiya mirovî ve êdî birêve çû. Li wir endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl da zanîn ku hêviyên gel bi saziyên yan jî siyasetên dûrxistin û nebeşdariya niştîmanî rû bi rû mane, di encamê de tevlîhevî û parçebûna taîfî û mezhebî pêş ket. Her wekî Aldar Xelîl bal kişande ser girîngiya diyalogan bi taybetî peymana dehê Adarê û got, Divê peyman êdî pêk were da ku gavên çalak ber bi istiqrarê ve bên avêtin. Beşdaran jî li ser mijar her wiha nerînên xwe anîn ziman gotin divê tevahî pêkhatên olî û etnîkî beşdarî diyalogan bibin. Her wekî diyar kir ku siberoja Sûriyê bi hevgirtina hemû pêkhateyan ava dibe û pirrengî jêdera hêzê ye nabe bibe sedema nakokiyan. Ma gotî, îro armanca min ji vê civînê îro em bidine xuyakirin wekû ola Îslamê îro çi ji me tê xwestin wekû misilman, îro çi ji me tê xwestin wekû pêkhatiyê vê herêmê. Di waqi'ê me de hemû tişt ne emn û tiştin hene îro em dixwazin exlaqê Pêxember aleyhî selatû weselam beriya 1400 salî bêne niha. Ne em vegerin 1400 salî, her demekî wextê wê heye, her demekî tedî rêke wê heye, her demekî. Îro Pêxemberê me aleyhî selatû weselam îro di mizgefta de behsa waqi' dikir. Di mizgefta de hêza xwe hazir dikir, di mizgefta de ew bernamecê şer danî. Ji lewma îro ji me jî tê xwestin. Yanî weko çawa îro me dîtî binpêkirina îro li sahil hatî çêkirin, îro li Swêda hatî çêkirin bi navê ol û bi navê yanî Allahu Ekber bi rastî jî îro wekû nuqtekî reş kete di sefha yanî misilmantiyê de. Ji lewma em jî dixwazin evê vê nuqtê rakin bi rengê misilmantiya paqij ya ku îro em Kongra Îslama Demokratîk dine xuyakirin, heman demê de îro em yanî me çi dît wekû teqyîmekê em dibînin herêmê me û herêmê daxilê Sûriyê em dibînin çiqa binpêkirin çêdibe, ji lewma gerek em jî li xwedî ewelen rêya destpêkê em em xwedî şehîdên xwe derkevin. Em xwedî li hêza xwe derkevin, em pişta hêza xwe bigirin, îro em bê hêz bana, wê ji bêhtir hatibana serê me di va devera de ev tişta hatî qizinçkirin, îro ev muktesebatê îro bi xêra va şehîda me kirî ew hemûyê çûbana û wê em ê ber linga çûbana.